ولی درێژاهیە سێ ڕۆژان کارگەهێکە ئانگۆ وەرشێک هەفژیانە ئاشتیانە لەدار کێت. bi beşdarbûna gelek kesayetiyên pêkhatiyên cûrbicûr ên bajêr ji Kurd, Ereb û Siryanan. Mijara kargehê ya sereke pêkanîna ramanên hevjiyana aştiyane di civakê de. Vê werşê sir teayûş silmî di bajarê Qamişlo de cara duwa dubare bikin, em karibin namekê rê bikin û ol edyan li êgo Xwedê Teala şiyandine ji mileta re nama wa rîsala wa yeka daxwaziya wa wekheviya daxwaziya wa milet hemû heger çi qewmiya wî bê çi olê yî bê bi hevdû re bi jiyanek wekhevî. Em dikarin bibêjin got ev kargeh li ser armanceke sereke hat li darxistin ku bajarê Qamişlo dibe nemûneyeke biçûk ji Sûriya pêşerojê re. Ji ber got ew gelekî zengîn e bi ol, netew, ziman, çand û her wiha didome. الحياة التي نعيشها كل المكونات بعضنا مع بعض جیانا me bihevre li ser vê xakê neya îro duhe. Lêbelê em hemû pêkhatiyên vî bajarî bi çanda rêzgirtin û hezkirinê bihevre dijîn. Em derfetê nadin ku nakokî di navbera me de çê bibin. Tenê em ê bi hevjiyaneke geş dê şa bibin. على استمرار العيش بمحبة وباحترام. Kesên got di wê de beşdar bûn dikarî bûn nerînên xwe diyar bikin û her wiha bi şêweyeke erênî hemû nerîn hatine gengeşekirin. منطقة ما منوعة بثقافات إخوة بملات إخوة داخل يعني كرنجو شواب إنسان كارب بهبرة بقدينة بهبرة بعيش بالسلام بأمن بآشتية بآزادية قلكي ما استفادة جيكر وأمكارن تشتي قومس يعني ما استنجي أم بلا بكن ناف هفقرتنا خال ناف ريخستنيدن Divê rewşa awarte de ya got ceng û şer dibine navnîşana wê pêwîst e got çandeke aştiyane di civaka Sûrî de bête belavkirin. Ekrem Salih, Orient News, Qamişlo.